Serok Donald Trump got ku wî helwesta xwe guhert derbarî vekişandina hêza Emrîkî ji Efxanistanê û guherîna wê bi mana leşkerî û alîkariya hikûmeta Efxanistanê bikin, lê bi planeke cuda ji ya serokên berî xwe di şerê Efxanî de ku 16 salan dirêj kiriye. We are a partner and a friend, but we will not. Em hevkar û hevalîn, lê em nabêjîne gelê Efxanê kanê çawa bijîn, yan çawan hikmî li civaka xwe ya bi arêşe bikin. Em cardin netewa ava nakîn, em li pey kuştina terorîstan e. Helmeta Trumpê di bin slogana Amerîka di serî de hate kirin, lê belê hin pisporên siyasetê dibêjin ew slogan nayê wateya ku Amerîka rêvebertiya cîhanê dike di bin serokatiya wî de. Sê parçên serekî yên cîhanê giring in bo Amerîka bi duristî aram bin. Ewropa, Rojhilata Navîn û Asya, ji ber hindê tu sengiya baş li ser van devera dibînî û ev ê peywendî bi pêşkeftin û paşkeftina siyaseta Amerîka ve niye. Di rastî de ev e bo danana hêza Amerîkayê li wêrê, ne bi tenê hêza leşkerî, belku hêza aborî û diplomasî. Serokên Amerîka yên berê hêza Amerîka bi şêweyên cêwaz bo siyaseta derve bi kar anîbûn. Lê pispor dibêjin Trump ew şêwe şikenand bi kêmkirina guhdana xwe bi siyaseta Amerîka ya derve di bazirganiya navnetewî de peymanên hevalbendî û saziyan ve. Eger bixwazim pênase bikim rêbazeka bekaranîna zoriya û metirsîdara û wek Trump dibêje Amerîka berî her ştêk e. Trump ne bi tenê siyaseta xwe ya derve teng kiriye, lê belê xwe xistiye asteke ne zelal de. Di riya Twittera xwe de Trump diyar dide ku ew siyaseta derve dişopîne, lê pispor dibêjin ku gelek caran şaşo maşo diyar dibe. Lê hinekî din jî bawerin bi stratêjiya Trump û hikûmeta wî. Ji min re xuya ye ku ew keseke tu nikarî pêşbîniyê lê bikey. Siyaseta derve ya Amerîka li cihekê nediyar tê. Lê belê ez hizir dikim ku tîma li dora wî ji Wezareta Derve, Berevanî û Ewlehiya Niştimanî hewl didin ku siyaseta derve ya Amerîka di asteka qebûlkirî de bihêlin. Kato Lolîsê ji dengê Amerîka re got ku ew nerehet e di derbarî siyaseta derve, ji ber ku ew hizir dike ji 15 salan ve ji leşkeriya siyaseta derve ya Amerîka ve zêdebûneke mezin di baca Wezareta Berevaniyê de bûye di bin serokatiya Bush û Obama de ji bo hêzên taybet û firokên bê firokvan û ew tişt diyar dibe ku wê di bin serokatiya Trump jî berdewam bibe.